Diçim Ukrayna bajarê Xarkov Doktor Abdusittar Şahîn mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî dixwazim destpêkê bizanibim rewş li wê derê niha çawa ye. Deng nayê? Doktor deng tê te Doktor Abdusittar. Doktor eger dengê min tê te Doktor xuyayê deng tê. Kerem ke destpêkê dixwazim bizanibim rewş niha li wê derê çawa ye rewş. Belê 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 der bixwin êvar baş biborîne eger min pirsa te gişkî nikam gudarî kira lê tiştê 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 serekî diriya were ez bêjim xelkê me yê Kurd û Ukrayna xelkê me yê Kurd û Ukrayna ê taybet kesê hane nehatî vê derê dibîne gelekî giring heye her kesek li kîjan taxê dijê divê dakeve li gel zîmînan qebû qebûyê binyatan hene avayan qebûyê wan hene li gel jêk jê re dibêjin jêk berpirsê avahî cîhanî lê jiyan dikin dakevne wê derê li wê derê aramî hinekî vîtir e her kes nizane îmêlê xwe temaşe bikin her zanyarî hûn li kê derê dibin bibin kîjan bajarî bin şaredarî ji bo we îmêlan dişînin li kê derê zîmîn hene li kê derê kanibin xwe biparêzin bîtir. Her xizmetguzarî li bajaran heta vê deqê berdewam e. Ser pirsa cenabê te eger dorxê bîst dibe hîro saet pêncî sibê bi demê Ukrayna êrîşeke berfere Rûsya anî ser welatê Ukrayna li gelek gelek deveran gelek bajaran berdûman kirin. Li bajarê Xarkov bû, li Kîev bû, li Krematorsk bû, li Odîsa bû, li Jîtomir bû, li bajarê berî du saetan li bajarê Çernobîl bû. Wezareta Wezareta Berîvanî a Ukrayna ragihand 203 êrîş îro Rûsya pêk anîne. Belê, belê dilbixwin. Aha. Doktor li niha rewş jiyan li wir normal e yanî ji ber ku Xarkov nêzîkî sînor e nêzîkî mentiqeya şer e. Rewş li wê derê mesela derketina derva çawa ye? Înternet, kehrebe, telefon, jiyana xelkê normal çawa diçe? Dilbixwin bi rastînê wexta rewşa awarte tê ragihandin dihêlî encûmana encûmana ewlehî a Ukrayna ragihand rewşa awarte û û deverê şer lê hey, welatê lê şer hey, bi rastî fişareke gelekî gelekî mezin heye. Eva yekê didiyan rewş berva xerabê darê, bi rastî rewş ne baş e. Tu kanî herî tiştê xwe giring bikirî û xwarin vexwarina xwe bikirî. Lê hera her tişt kanî bêjî bi şêwakî hatiye ragihandin. Belê. Derketina ji bajêr heye yan na? Koç, koçberbûn heye diktor? Biborên xelk koçber dibe, xelk ji xelk ji nava bajêr koçber dibe yên ku koçber dibin diçin ku derê? Xelk koçber dibe, tedî xelkê Ukrayna pir ciyê wan e yanî gundê wan e hene pir kes çûne gundan e pir kes derketine derveyî welat e pir kes hene çûne rojavayê Ukrayna nêzîkî sînorê Polanda dengê min tê? Belê. Baş e. Doktor, çi qas Kurdên me li Ukrayna hene? Kurdên me yên Rojava, Kurdê Sûrî. Bi rastî ez ti ti jimareke bêjim 100% tune lê Kurdê Sûriyê kanim bêjim nêzîkî şeş heta 7000 kes li vê derê hebû. Lê niha belkî di vî demî de hinekî gelek kes sefer derveyî welat kirin. Hinek çûne cihê vegeriyana welatê xwe, hinek çûn derveyî bajaran. Lê rewş rewşeke bi rastî nexweş e. Piranî gelekî zehmet e. Zanim rewşa we bi rastî dizanim gelek zehmet e şer e. Li gor texmîna we hûn ê çi bikin yanî li wê derê niha? Her hûn li wir dimînin Kurdî piraniya Kurdên me yên ku li Ukrayna ne. Her wê bimînin yan jî niyeta wan heye derkevin biçin cihekî din? Dil bixwin li vê derê Ukrayna welatekî gelekî mezin. Yani ez keşte re bêjim rojavê Ukrayna de heta rojhilatê wê 1100 kîlometr heye. Deverê hane şer hene li ser sînorê Rûsya li dorûberê Donetsk, dorûberê Lugansk, Kharkov, nêzîkî Kiev, Krematorsk, Odîsa, Jîtomir ev bajaran e. Heger xelkê me kanibe xwe bi rojavayê Ukrayna gînê, xwe bi şarê Lvov gînê, ser sînorê Polanda gînê gelekî baş e. Heger kanibin hinekî hinekî niha jî gelekî zehmet bî. Wexta rewşa awarte hebe sefer jî hinekî gelekî zehmet bûye. Tedî trên rawestiyan e, otobus rawestiyan e. Sefer hinekî zehmet bûye. Lê kanibin cihê kesê kesê hane li cih li bajarê xwe mayî bira li ser malperê şarederê wî bajarî mesela îro bajarê Xarkov ji bo me e-mail şandin, ji bo me gotin wena çi bikin, wena ku de herin, kê derê eşyayê xwe bikirin, ev tiştana giştî texmîn dikim li her bajaran heye. Şer bere ferehtir dibe li gor nerîna te yanî çi zanim yanî ev şera dikare derbasî nava hemû Ukrayna bibe? Li gor ku hûn dibînin nav dane ji ber ku. Bi daxewe bi daxewe wek wek diyar dike wek wek diyar dike hîro tedî 11 Eraporta eskerî 11 balafirgehê eskerî berdûman kirin. Yek jî nêzîkî Xarkov û li bajarê Tugoyev 20 kîlometr. Diyar e wexta va balafirgana giştî bombebaran dikin êrişeke bejayî jî heye texmîn dikim. Doktor gelekî spas ku tu ji Xarkov ji Ukrayna bûyî mîvan û xwe biparêzin û hêvî dikim tu zerar negihên we. Doktor Abdusittar Şahîn ji bajarê Xarkova Ukrayna. Zor spas, zor spas bo we bo Tora Medya.